Li Şamê termê jineke Kurd ku ji Hesekê bû, piştî çend rojan ji mirina wê hate dîtin. Berê dihate gotin îhtîmaleke mezin hebe ku hatibe kuştin, lê piştre derket ku bi celta miriye. Kî ye? Çima behsa wê hatibû kirin ku ku hatiye kuştin? Agahiyên zêdetir ez ê biçim ji Dilxwaz Mihemed bistînim ji Şamê. Dilxwaz li gel min e. Dilxwaz ew jin kî ye? Li Şamê çi dikir û termê wê niha li ku derê ye? Belê Dilbixwîn demê te baş bî. Ew keça Rojavayê Kurdistanê navê wê Sîdar Xelîl e. Fermanbera nasnameya Şamê ye. Ev keçe bi tenê Şamê ye. Di nava Malekî de bi tenê ye yanî bi tena xwe li Şamê dimênê. Ev kese pêşemê roja pêşemê ji mala xwe efwan ji karê xwe hatiye malê dibîne ku hevalê wên dibêjin ku lê gerane êdî Ez behsa wê bikê bikim. Belê Dilbixwîn diyar e li vê derê esayîşa giştî ye dixwaze tiştekî dixwaze ez ê Çi dixwaze nagire kamerê nagire. Bikim Dilbixwîn. Dikarim diyar e esayîşa giştî ya Sûriyeyê daxwaza moleta karê me dike Dilbixwîn. Diyar e daxwaza moleta karê me dikin. Aha. Aha, muhlet heye ji xwe re da. Dikarî Ez dikarim xwe ji wan xilas bikim. Tamam, dikarî van re biaxivî. Belê, Dilbixwîn ez de Karta xwe bide wan tiştek nabe. Ji xwe Rûdaw Rûdaw Belê, belê, ez yanî bi ruxset û bi destûr li li Sûriyê li Şamê kar dike. Belê, bêguman Dilbixwîn em li vê dê Karê me fermî ye, me li vê derê moleta fermî wergirtiye. Ez vegerime li ser mijara keça Rojavayê Kurdistanê ya bi navê Sîdar Xelîl. Ev keçe Kurda Rojavayê Kurdistanê xelka Hesekê ye. Ev kes e ku fermanbera nasnameya Şamê ye. Li vê derê kar dikir. Mala wê jî li mezê site û manîn e. Ev kes e di mala xwe de yanî keseke hîn keç e. Jiyana hevjîniyê pêk neaniye. Roja pêşemê dema ku ji karê xwe divegerê malê Dilbixwîn diyar e grûpekî wan ê wasat heye hevkarê wê peywendî pê dikin. Ti xeberekî jê wernagirin. Di roja în û sebtê her dibê roja pişû ev kese bêdeng ma. Roja yekşemê ku hevkarê diçine ser kar dibînin ku ev kese nehatiye li ser karê xwe diçin dev wê malê li derî didin telefona wê dikin her bersiva wê nîne telefona wê girtiye. Gomal cem wan çêdibe ku ev keça Kurda Rojavayê Kurdistanê tiştek bi serê wê hatibe ji bo wê yekê peywendiyê bi kes û karê wê dikin ku xweheke wê li vê derê heye jiyana hevjîniyê pêk înayet peywendiyê pê dikin digel muxtarê gerekê mezê 86 diçine ber devê deriyê wê her derî din bersiva wê nîne derî dişkênin derbasî mal dibînin dibînin ku ev keçe miriya di mala xwe de miriya gomal wan cem wan çêbû ku ev keçe hatibê kuştin ji bo wê yekê hate veguhestin ji bo nexweşxaneya El Muştehid piştre cem pizîşkê dadwerî li wê derê li gorî domahîk raporta wan derket ku ev kese bi celteya mejî miriya lê hîn hevkarên wê goma cem wan çêdibûn ji ber ku behs wê yekê dikirin ku wê ji xwe re otombêleke nû kirîbû Dilbixwîn çend cara ew otombêla wê Derbe lê diketin yan jî ez behsa yekê bikim ku car û car ew stopê otombêl hindek destkarî pê hatibû kirin. Bes li gorî domahêk raporta pizîşka dadwerî derket ku ev kese bi celta mêşkî miriye lê Digel wê yekê jî ji ber ku goman dev hem kesûkarê wê hem hevkarê wê hebûn, xwîn ji wê hate kişandin. Dê vekolînê li ser xwîn kir piştî 10 roja dê vekolînê li ser em bê mirina vê keçê bi timametî were diyarkirin Dilbixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Mihemed ji Şamê.